hirugarren aldia da ahalegintzek gara bertatik delegazio bat ekartzen. Lehenengo aldia delegazio bat ekartzea lortu dugula, ez da bape erreza. Eta hau aprobetsatuz, Durangoko azoka eta Durangoko nerekin zenidatuta dagoela aprobetsatu, dokumental hau produzitzen lagundu dugu, ez? Dokumental bat Kobaneko liburutegiaren historia kontatzen dagoela, baina azken finean gaur ikusi dugun moduan errealitan bizitan errealitate bat da eta familia guztietan bizi zendan sufrimentu bat trasladatzen dago. Rojavayê Kurdistanê bin desthilatdariya rejima Sûrî da bû, ji ber ku bin desthilatdariya rejima Sûrî da bû tim mafekî wan yê çandî yê ziman tune bû. Bi şoreşa ku li Sûrî gîştî ava bû ki hereketa gelên Sûrî tevda dest pê kir, Kurda jî dest bi hereketê kir. Fırsatek bû ji bo ku Kurdên ku Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin mafên xwe bi dest bixînin. Ev yek nerihet bû. Buna giringiya ve dokümente ev bu ki Rojavayê Kurdistanê da derfetên herî kim bê materyal bûyîn, bê tecrübe, bê tiştek îdiayekî hebû ku üniversiteya xwe, dibistanên xwe tevde bi Kurdî vekin. Noktayekî dine girin ki Lenderê dokümente de malbatek hat nîşandayîn ki ev malbatê 11 şehîdan. Evaya du Kurdistanê da ne tenê Rojava serasta Kurdistanê tevda belkî mînakekî biçûk e. Hemî parçeyê Kurdistanê da malbata şehîdan e. Dokument zaten tevda derbarê vê noktayê da bû xwestiyê nîşan bide ki pir giringekî milletê dîtir bizan belkî diyalektikekî çawa di henderê Kurdistanê da ye. Ji xwe berê ez belge filmê bibînim jî ev pirtûxane di jiyana min de tiştekî pir giring bû. Ji ber ku ew malbat wek malbata min duyemîn e û hemû endamê wê jî hevalê min bûn. Ji xwe dema ku jî çêbû Adnan Hesen yên ku pirtûxane saz kir ez wê em hevdûra li Amedê bûn em ne li Rojava bûn. Ew vegeriya Kobanê lê piştî min nas kir em li Amedê man me nas kir ku ew ê pirtûxanakê veke bi navê Rodî û Perwîn me kampek li Bakurê Kurdistanê ava kir ta ku em kar bin pirtûka komê hev bikin û bidin hev û ji pirtûxanê re bişînin. Yani pirtûxanak li bajarekî wek bajarê Kobanê ku ew qasî xûn rijandiye ji zarokên Kobanê re li cihê şehadeta di nivîskaran vebe tişkî gelekî giring e. Ji ber ew her du jî nivîskar bûn, helbestvan bûn, xewna wan bû ku rojekî aram di Kobanê de bijîn pirtûxanakê vekin.